Yek ji navçeyên ku xeter li ser heye, yanî xetera çi li ser heye? Xetera wê yekê heye ku Tirkiye êrişî wan deran bike, yek ji wan Şehba. Şehba li ku derê dikeve? Şehba li bakurê Helebê dikeve, li navçeya Şehba ku li bakurê Helebê çend hêzên sereke hene ku li wê derê bicî bûne. Çar hêzên sereke hene. Ew hêz çi ne? Yek ji wan hêza hikûmeta Sûriyê yan jî hêzên hikûmeta Sûriye. Ew hêzên hikûmeta Sûriyê bi şêweyekî sereke li Til Rifet û balafirxaneya Minnox ku balafirxaneyeke eskerî ye bingehên wê hene. Her wiha li di grafîkê de jî diyar e li tevahiya navçeyê jî rêbendên hevbeş muşterek di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û YPG'ê de hene li wê deverê. Hêza duyem hêza Rûsî ye. Hêza Rûsî jî bi şêweyekî sereke li nava bajarê Til Rifet, li gundê Wehşiye, li balafirxaneya Minix, li Kuştear, li aşê Feysel Kuştearî jî bingehên hêzên Rûsî li wê derê hene. Hûn di grafîkê de dibînin me ji we re çawa kiriye. Cihên ku hêzên Rûsî lê hene, cihên hêzê hikûmeta Tirkiyê lê hene bi alên wan, bi beyraqên wan diyar dibin. Ew cihên hûn dibînin ew anîmasyon tê de heye. Hêza sêyem, hêzeke din heye, hêzên milîsên ser bi Îranê ve ne. Ew jî bi şêweyekî sereke li ku derê hene, pirraniya wan hêzên Îranî yan jî milîsên Îranî yan jî milîsên li wê derê ku ser bi Îranê ve ne li du bajarokan hene, li Nubbil û Zehra hene ev derin. Hûn dibînin ala Sûrî û ala Îranê li wê derê ye û hinek li deverên din jî wan milîsên Îranî xalên xwe bi cî kirine. Hêzên Kurdî bêguman li navçeya Şehba bi şêweyekî sereke hêzên Kurdî jî li wê derê cî bin yanî hêzên parastina hêzên Sûriye Demokratîk in, hêzên parastina gel YPG ne ew jî li wan deran bi cî bûne. Ew jî gelek caran xalên hevbeş di navbera hêzên hikûmeta Sûrî û hêzên YPG jî HSD de hene. Ji xeynî wan hêzên ku me ji we re behs kir, çar hêzên ku me behs kir, ji xeynî wan hêzan hêzeke din jî heye bi navê Hêzên Rizgariya Efrînê ne. Lê bargeh û navendên wê Hêzên Rêzgariya Efrînê bêhtir ne diyar in yanî zêde ne eşkere ne grûpên seyar in diçin û tên ew jî hêzên parastina Efrînê jî gelek caran bi çalakiyên cuda li herêma Efrînê li dijî hêzên hikûmeta Tirkiyê radibin. Ev bû bêhtir cihên hêzên sereke ku li li navçeyan jî li herêma Şehba dimînin lê vê jî were bêjim belkî hûn meraq bikin çiqas kes li wir dimînin yanî nüfusa Şehba çiqas e. Bi giştî 150 hezar kes li herêma Şehba dimînin 100 hezar ji wan koçberên Efrînê ne ku di encama êrişa li ser Efrînê dagirkirina Efrînê di adara 2018 de neçar bûbûn ji ber êrişên Tirkiyê û çekdaran koçber bibin. Deh hezarên din jî hene, 10,000 koçber ewana jî li pênc kampên cuda hatine bicîkirin, hejmara wan 10,000 koçber in. Her wiha 50,000 kes jî xelkê resen yê navçeya herêma Şehba in, ew jî li wê derê dimînin. Û tablo idî li ber çavê we diyar e çi hêz li ku derê li herêma Şehba bicî bûne. Ev bu herêma Şehba e wekî din Minbic heye, Minbic grafîk hazir e Minbicê jî. Biçin ka Minbicê ji me re bînin. Aha ev Minbic e. Du dever ji we re got. Du dever, du navçe ji aliyê Tirkiyê ve têne tehdîdkirin. Ne ji aliyê Tirkiyê ve, ji aliyê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ve. Tu jî mêrik got ez ê êrişî Til Rifat û Minbic bikim ji ber ku hem Til Rifat hem Minbic cihên wan gelekî stratejîk in. Piştre rû carekê em ji we re behsa stratejiya wan her du deveran bikin, em 3D'yekê ji we re amade dikin li ser wê mijarê. Li herêma Minbicê li bakurê rojhilatê Heleb, Helebê ye Minbic bajarekî mezin e, ne biçûk e. Dema mesela tu ji Kobanê çemê Furat derbas dikî, rojavayê çemê Furat diçî Cerablus, Cerablus bin destê hêzên çekdar yên Tirkiyê de ye, piştre edî derbasî Minbicê didî, êdî min ji Minbicê diçî Babê, diçî Helebê û êdî heta bi herêma Efrînê diçî. Hêzên sereke, sê hêzên sereke li Minbicê hene. Çi ne ew hêz? Yek ji wan hêzên Encûmena Serbazî ya Minbicê ye. Ew hêzên ser, Encûmena Serbazî ya Minbicê ser bi HSD ve ye, Hêzên Sûriya Demokratîk. Ew hêz li nava bajarê Minbicê û li tevahiya herêmê belav bûye yanî hêza sereke ye ku Minbicê hukum dike. Hêzeke din jî heye li Minbicê dimîne ew jî hêza hikûmeta Sûriyê ye. Hêza hikûmeta Sûriyê jî bi şêweyekî sereke li Hoşeriyê hûn dibînin ala Sûriyê li wir diyar e li bakurê rojhilatê bajarê Minbicê dimîne li Erême dimîne ew Erême jî li roj avayê Minbicê ye li wan deran bingehên hêzên hikûmeta Sûriyê hene. Her wiha xaleke çavdêriyê ya hêzên hikûmeta Sûriyê jî li başûrê Minbicê heye. Hêza duyem ku li Minbicê dimîne ji xeynî hêzên Sûriya Demokratîk hêzên Rûsî ne. Bingeha sereke ya hêzên Rûsî jî li nêzîkî zanîngeha Îttîhad a berê ye. Ew bingeh berê ya hêzên hevpeymaniya navdewletî bû, lê piştî vekişandina hêzên hevpeymaniya navdewletî êdî hêzên Rûsî li wê derê hatine bicîkirin, erê me jê re dibêjin ev dere hêzên Rûsî ne li kêleka hêzên Rûsî hêzên serbazî yên hikûmeta Sûriyê jî hene. Di di grafîkê de jî ji we re diyar dibe. Çi qas e nifûsa Minbicê? Ez vê ji we re bêjim. Ka eger grafîk hazir be were ser ekranê. Hejmara giştî ya nifûsa Minbicê 600 hezar e. Yanî bajarekî gelekî mezin e. Demekê dixwestin Minbicê bikin parêzgeh. Ji ber hinek sedemên siyasî nekirin parêzgeh. Lê hejmara wan gelekî zêde ye. Ji vê hejmarê yanî ji van 600 hezar nifûsa Minbicê xelkê ku li Minbicê bicî bûne 30 ji wan koçber in. Yanî ne xelkê resen yê herêma Minbicê ne. Ev her du grafîk dî we dît yanî hem Til Rifat ku bi rastî gelekî giring in ji ber wê yekê me ji we re behsa me ji we re grafîka wan hazir kir hem Til Rifat hem jî Minbic ku di bin tehdîda Tirkiye de yani. Tirkiye dibêje ez ê êriş bikim lê heta niha ne Rusya ne bêguman hikûmeta Sûriyê her li dice ne jî Amerîka duh we dît Antony Blinken wezîrê derve yê Tirkiye eşkere got. Got nabe Tirkiye êriş bike eger Tirkiye êriş bike wê careke din tevlî hevî çê bibe wê aloz zî derkevin wê şerê me li hemberî DAIŞ'ê lawaz bibe û got em hevpeymanên xwe yên Kurd li Sûrî diparêzin. Ev Blinken yanî Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken eşkere gotibû.